Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê îşev kurê bajarê Qamişlo Doktor Ehmed Mihemed wê ji Elmanya mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Ehmed, tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş, Hesî selam, sax be. Spas. Destpêkê pîroz be xelat û serkeftina te, bê hêviya serkeftinên din. Gelek spas dikim û spas jî ji bo vê întervîwa han. Spas. Destpêkê doktor em bi kurtasî dixwazin tu hinekî behsa jiyana xwe bike li welat Rojavayê Kurdistanê bajarê xwe Qamişlo. Behsa jiyana xwe bik tiştê giring di jiyana te de. Xwedê jiyana me wek Belkî wek jiyana her kesî bû wê ku li Qamişlo rabûye, li Hesekê rabûye. Ez li Qamişlo bûm heta sefê niha teqrîben. Belê. Û min li wê de sefê niha xelas kir û piştî wê em çûn Hesekê li wê de jî me me merhelê sanewî xwend û piştî wê em çûn û piştî wê jî em bekalorya li Kurdistanê çêkir. Belê. Dikaribê heta merhela sanewî zil zil Qamişlo bûm Hesekê bûm. Baş e. Te berê xwe da Başûrê Kurdistanê we heyamekî li wir jî we qedandiye, sedem çi bûn we berê xwe da Başûr? Wala ew dema wexta ku pişkî piçkî weda ne baş bû li li Qamişlo û li Hesekê. Ehlê min got çêtir em here em herin Başûra Kurdistanê li wê de jî belkî yani ji bo ji bo ji bo emana me bû dikar bêjim. Belê. Te çi kir li Kurdistanê li Başûr? Te xwendina xwe berdewam kir yan te kar kir? Li başûrê me xwendina xwe temam kir. Min li wê de jî sefê 12 me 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 çêkir. Yani jêr bên bekalorya li Sûrî. Û erê yani me xwend me xwendina xwe berdewam kir. Belê te bekalorya li Başûr stendî ji ber çi te nexwend zaningehê Başûr te berê xwe da Elmanya? Ew dema ku ez li Başûrê bûm piçkî Dikare bêje nefsiya me ne baş bû ji ber ev cara yekem bû ku ez dûrî welatê xwe welatê xwe diketim dûrî Qamişlowan û ew demê jî ehlê wan ji min got yan ji min gotin ku min dixwest ez dîsa vegerim welatê xwe bes ehlê min ji min got ku ku yanî çênabû weda ne baş e fe Ket bixwazim derkev derkev derve bes no tu veger welat ana piçkî zehmet e û ji ber wilo jî yanî me biryar da no ez derkevim derve. Belê te te berê xwe da koçberiya dor ji 2015 de Elmanya jiyanek nuh bû te çawa dest pê kir bi jiyana nû? Te çawa hînî wê civakê bû? Çi zehmetî hatin pêşiya te Doktor Ehmed? Destpêkirinê destpêkirina wê gelekî zehmet bû. Ji kîjan alî de? Yanî ji kîjan alî de ji aliyê ziman, ji aliyê noş ez ji halê xwe li vê de bûm li Almanya Belê. kes nas nedikir. Ji aliyê no te Yani te xwendina xwe las kiribû û li vê de tu dibîne giş te dibêjin hemû tişt zehmet e û xwendin li vê de zehmettir e û û ji bo tu têkev cama jî li vê de şehada başûrê divabû ez ez jêr jêr bêjin tadîl ez çêkim yanî divê divabû ez mewada dîsa dubare bikim. Ji ber wilo yanî ev zehmetiya xwendinê bû, zehmetiya ziman bû û zehmetiya kulturê jî bû yanî tu ji welatekî hatiyê dikaribê kultura wê piçkî. Ew ne piçkî jî gelekî muxteliftir e ser a ser kultura vê de. Bes bi yanî Belê hin bi Ehmed. hin baştir dibû. Kesî alîkariya te kir gelo? Wek projeya wan hene li vê de li Almanya li alîkariya alîkariya koçbera dikin. Wê gavê jî ez diçû xwe secilan li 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 projekê wilo û xelkên jê hebûn gelekî alîkariya min kirin. Xelkê Elman bûn yan Kurd bûn? Xelkê Elman jî hebû, xelkê Kurd jî hebû, xelkê Ereb hebûn, êgo yani xelkê Kurd wan jî êgo ji Sûrî li vê de bûn, ew jî di projenî wilo de hebûn. Belê. We xwendina tenduristî, pijîşkî we bijart, gelo daxwaza te bû yan wisa hat pêşiya te? Wallah karibê daxwaza min bû jî. Ew jî dest pê kir bi xwendina pizîşka diran e. Lê belê min dît ne wexta ez ez mewadê pizîşkî yan mirov ez dixwînim kêfan bêtir jê tê. Ji ber wilo daxwaziya min bû jî û daxwaziya min jî di mecalê lîstikvanê jî heye. Yanî ez dixwazim musteqbel inşallah di her du mecala de ez xwe pêş xim. Bes pizîşka mirova jî ew jî ew yanî wek got bê ekîd bû daxwaziya min bû. Belê, dilê te daxwaza te pijîşkî bû listikvanî gelekî dûrî hev in. Tu çawa ji wan hez dikî? Min wilo ji xwe re xebitandibû jî gel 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 weda li Sûrî xera nebiba û wek xwe maba min dixwest li Sûrî her du kav hev dûr bixwînim li Şamê. Lê berê ew tiştê ku çêbû heme planê me guhert û gelekî dûrî hevdû ne dikaribê yek jê hobiya min e û yek jê tiştê ku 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 ez dixwazim jî yan bixwînim. Belê. Em bên li ser karê te, sedem çi bûn ku te berê xwe da karê xwebexş, karê tetewuî û tu li kur kar dike? Xwedê li vê de li Almanya gelek projen hene mero kar xwe xwe tê tetewu bike. Projeyê ku ez tê mutewim yek jê alîkariya xelkê ku hîna zimanê wan ne baş e û Meselen mewaîdê wan hene, dirin çend çend dextor yan yanî alîkarî ji wan lazim e di di tercemê de û projeyek jî alîkariya xelkê ê ku di di vî webayê korona de nikarin ji ber ku nexweş in yan yan ji ber ku nexweş in nikarin herin sûkê tiştê wilo fe ez di wê projeyê jî de me û li zangoyê jî ji xwe me wek komelakê çêkir ji bo xwendekarên biyanî çunku gelek xwendekarên biyanî destpêkê gelekî zehmet bûnê dibînin û ez jî sala çû wexta min dest pê kir min jî zehmetî dî ji ber lo min xwest ez di vê komelayê hanê de bim û ez alîkariya xwendekarên biyanî ê ê ku nih tên zangoyê bikim. Belê, tu dibêjî tu wek werger dixebiti, kar dike. Gelo tu bi çi zimanî, zimanî erebî, almanî, kurdî, tu bi çi zimanî diwergirîne? Bi zimanê kurdî û zimanê erebî jî. Baş e. Doktor Ehmed em bên li ser xelata te. Eger hûn behsa vê xelatê bikin, ev xelat çi ye, çi şertê wê ne? Ji zanîngehek navdar û kevnar li Almanya te wergirtiye. Tu ji me re behsa vê xelatê bike. Xelat navê DAAD Prize e. Ev li çend cameyê çend zangoyê Almanî hene û ji nav van zangoya jî zangoya ku ez lê dixwînim Heidelberg li vê de jî her sal ji hemû kolêjê ê ê zangoya Heidelberg xwendekarên bêyanî jên jên tên re şihandin ji vê ji vê xelata han re û wek lecnakê heye rûdinê û helbijar dike bêkî her sal yanî her sal xwendekarek dibe ji xwendekarên biyanî ê ku li hemû kolêjê Heidelberg dixwînin. Belê. Çi şertê wê nin? Tu dibêje xelkê beyanî nin, şagirtê beyanî nin, lê divê çi li balê peyde bibe hetanî vê xelatê bistîne? Du şertê wê nin, no yek jê no rêjê tey rêjê tey mewada gelkî baş be û yek jê jî no te no çalakayê tenî civakî hebin û ne te ne dixwe jê direşehîne dektorê yani dektorê tenî ê zangoyê te jê direşehîne yani şertê wê ino yek te bireşehîne ino tu ji ber xwe xwe bireşehînî ji wê ji wê xelat nihar. Belê. Di nav Kurdan de Kurdê Rojava yan Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê hûn çend ev xelat wergirtine? Li zangoya Heidelberg hîna hîna kesî Kurd nestendiye gor goz nas dikim bes li zangoyayê din jî yanî nizanim bi rastî. Îhtîmal hebin no no kesî de bir be li zangoyê din bes xeberên pê tune ye. Belê, bergot ê yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê vê xelata bilind wergirtiye, çi hestê te nin Doktor Ehmed? Te ev xelat diyarî kî kir? Xwedê berî hemû tiştî belkî diyarî welatê xwe bikim ê goz lê rabûme û diyarî dayik û bavê xwe û diyarî her xwendekarekî Kurd yên ku yên ku ser xwe diabe û tiştê li ser xwe dike Yani bi rixmê hemû hemû suubatê ku me rol vê de dibînin. Baş e. Doktor, em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Doktor Ehmed Mihemed ji Elmanya Mêvanê me ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Doktor Ehmed. Gelek spas. Em ê bên li ser ragihandina wî welatî, ragihandina Elmanî çawa nêzîkî vê xelatê bû? Çawa ez nêzîkî vê xelatê bûm? Belê, ew ragihandina Elmanî çawa nêzîkî vê xelatê bû, nêzîkî vê nûçeyê bû got şagirtek beyanî ev xelat wergirtiye ji zangehek Elmanî. Wek em got dektorê min min jê re şihand ji vê xelata han re û çawa jî rêjê min elhemdulillah yanî tewfîqa Xwedê baş bûn gelekî sala çû û ew nişata ew çalakiya civakî a ê ku dikim jî yanî ew jî dewra xwe lîst wek Belê, lê pirsa min li ser îlama Elmanî ye. Çawa ev nûçe romal kir? Çawa nêzîkî te bû? Çawa nêzîkî min bû ew îlama îlama zankoyê bi xwe ye û û cana jê jî artîklekê ew meqalekê jî ser te deynin li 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 cerîda a a Mentiqa Gozlê. Belê. Te çawa xwe da naskirin? Wek koçberekî Sûrî yan koçberekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê, te çawa te xwe da naskirin di ragihandina Elmanî? Wek wek xwendekarekî Kurd ji Sûrî min xwe da naskirin. Baş e. Bi nerîna te Doktor Ehmed çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di xwendekarekî de hebe ku bi ser keve? Ber ku te behs kir rêjeyên te gelekî bilind bûn hetayê tu bi ser ket. Belkî yek jê ino timî mero mero muhawele bike û. Ti carî mero nehêlin û zirûfê gom tê de ne tesîrê li ser mirov. Yani ev dînim ev tişt gelekî dara xelîs li cem me û wekî dijî mero mero munfetih bin û kultura kultura xêrî xwe jî nas nas bike û kultura xwe jî naskirin bide. Belê. Em ê bên li ser pijîşkiya te, tu dixwazî tu kîjan beşî de bibi pispor? Xwedê ev pirsa han piçkî zû ye. Lê çi daxwaza te ye? Çi bala te dikişîne? Daxwaza min inşallah enteresa me û karibê di mecalê cîrahî de heye. Bes wek em got piçkî zû yî leanno wext re hemû tişt xwe diguherîne û hîna hîna me heme hemû beş xweşik nas nekirine. Bes Erê yanî dixwazim ew jî hemû beşa xwe şik nas bikim û piştî wê biryara xwe musteqbelê inşallah. Belê. Her kes helbet dizane ku tu kurd e, hevalên te, mamosteyên te. Nerîna wan li ser te çi û li ser kurdan? Nerîna wan herê êgon êgo wan nas dikim nerîna wan kurd Kurd wextekî de muhareba DAIŞ kir û Kurd wextekî de jî çilo ez bêjim erê yani nerîna exlebê wan de no Kurd Kurd gelekî tiştekî baş divê divî divî divê herba han dikir no no xelkê xwe xelkê xwe hawilan himayeta wan bike û wekî dijî xwendekarên wek min wek hevalên min Kurd ew jî sûretekê baş yani muhawilekî no sûretekê baş ser ser wan bidin. Belê. Em ê bên li ser hêwayeta te a listikvanî, gelo tu berhemên te hene? Berhemê me bi Xwedê teqrîba di di mesrehî min vê de lîst ji wexta ku ez hatim Almanya. Belê. Û wekî dijî cana cana me vîdeo wan jî çêdikir û min ser Ew şano li ser çi ne? Ew şano şanwak milî Şanwak jê Almanî bû wilo dikaribê navê her tişt wextê heye xewn wextê hene çûna medreseyê wextê heye û yani wilo tiştekî besîr bû dikar bêjim û şanek dijî ew wexta ew sala ku me şehada xwe Başûrê Kurdistanê Edilan ez di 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 komelayekê ji ji cameyê de ji zangoyê de bûm û min bi wan re lîst yanî. Baş e. Projeyên te ji bo demên bê çi ne? Çi di bala te de heye? Projeyên min inşallah ez xwendina xwe berdewam bikim û tiştê ser xwe bikim geno geno rêjê me hîna baş bimînin û baştir bibin inşallah û wekî dijî noz alîkariyê bikim tiştê gozkarim tê alîkariyê bikim. Belê em ê bên Rojava di bala we heye vegera welat? Yan dûr e hîna ev raman? İnşallah wexta ga wedayê wedayê welat baş be wedayê welat bi wedayek tê çi dibêjin jêr hiqûqê mirovan tê tê îhtîram bibe yan wê gavê ekîd inşallah me vegerin. Belê. Wek ciwanekî serkeftî hûn çi şîreta li xort keçên Kurdan dikin yên berê xwe dane koçberiyê? Şîreta min ji wan re no no wek xwe bimînin yanî ne ne ino bihawîn tiştê go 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 ê Elman dikin yan tiştê go Ewropî dikin wek wan bikin na wek xwe bimîn kultura xwe bi naskirin bid û kultura xeyrî xwe jî teqebûl bik. Û erê yani wek xwe tiştekî ji xwe yani ne xwe nexin dewrekê de bes ji bo ji bo no fikrakê din ser xwe bidin. Belê tu ji wan re dibê çi berê xwe bidin xwendinê, berê xwe bidin kar yan beşekî taybet heyî ji xwendinê tu dixwaze berê xwe bidênê? Xwedê xwendin ekîd gelekî baş yanî welat xwendin û xwendekarê xwe tên bilindkirin. Lê belê ne giş karin bixwînin, ne giş karin ne giş karin bixwînin ji ber wilo her yek têkeve mecalê ku jê hez dike û û tê de tiştê li ser xwe bike. Belê, gotinik te hebe doktor em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Dengê te qut bû? Belê, em hatin dawiya xeleka xwe ku gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Em dixwazin spasiya we bikim ser vê interviewa han û ez ez hêvîdar im ino her her xortekî Kurd û her qîzek Kurd li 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 çi li Almanya çi li Ewropa çi li eye beledkî de ino xwe pêş xin û tiştê ser xwe bikin gelo belkî wextek bê em em welatê xwe dîsa ava bikin inşallah. İnşallah. Gelek spas ji bo te Doktor Ehmed ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bêhêvîn in we demek xweş mir derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Ehmed Mihemed ku ji Elmanya mêvanê me bû û spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîrîn û Şîzer. Heta carek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.